Dem baş bînerên hêja Xweş TV li her cihekê hîn bîneriya me dikin. Eva henê şêla dizê ye. Evroke me seredan bo vê re kiriye da bizanîn jîn û jiyara wan çawa ye. Da bizanîn xelkê wan a bi çi ve yê mijîle. Di evroke de dê dîmenekê kurt ji şêla dizê bo hewe diyar keyn. Lê dîrî babetî eger ez ew kes bim ewê min bijîn ev reşatiya henê li şêla dizê kirî, li vî navê henê kirî. Dê çi gehîte min? Bi Xwedê xwe tiştek nagehîte min. Yalla, gel me bin ji bo yî evê xeleka henê. Roja eynî çi taybetmendiya xwe li dev xelkê Şêla Dizê heye? Roja eynî. Eynî ye çûna mizgeftê piştî mizgeftê derdikeve. Ya hey. Gelek û gelek giring werdigirin. Xas Şêla Dizê ez şên bêjim se hem heme micemme'êt Kurdistanê heke tu roja êvare berê xwe bidê roja nivêja êvare dibê xutbe derdikevît. Ev jî giringiyeke dînê îslamê tê de dan. Heke Kurdistan hemî ya wisa bît şukur bo Xwedê. Wala ya heye li me meselen piştî xutbê xelk xasatan cîranê mizgeftê xelk derdikevîtin û çi cîrana wekî xwe. Çi çi mizgeftê de beyne wêre kî xilas bî de bijî me were. Mizgefta Nêrwe. Kîrê? Gundê Nêrwe. Çend mizgeft li Şêladizê hene? Teqrîben 27 in. 27 heşt yanî nisbeta mizgefta baş e. Zor in e. Avakirina wa kî ava kirîne? Walla şilayê hikûmetê ve, şilayê xêrxwaza ve. Xêrxwaz ava dikin. Tişta xerîte ne ewrî. Carê Şêladizê wek avedankirin ev e çend sal e ekî dibêjin bîtin ya mezin bû xelkekê erdî li vêrê dikirîtin. Layanê avedankirinê û çêkirina xan ya li Şêladizê çawa ye? Şêladizê bara pitirê li 2003 hê ve hate avedankirin. Nisbet xizmetguzarî hane kirin. Xelkî bi xwe jî bi xwe bi xwe ava kirin ne ku hikûmetekê çavê xwe darê û hikûmetekê yanî viya şilazî ava bîtin. Xelkî bi xwe bi xwe berfireh kir û ava kir û yanî şilazê teqrîben wekû muceme hindî hemî qezayê Kurdistanê tê heye. Yanî eger tu bînî qeza Amêdê berê xwe de ya biçûk e. Li nuhiya Mangêşkê, nuhiya Çemankê yanî hemî pêk ve hindî şilazê tê ne. Şilazê heta nûke muceme e. Navê mucemekê. Bes mestir e li qezayê Kurdistanê û muceme nuhiyê Kurdistanê. Çavê xelkekî jî bi am yanî li dewrûbera li Barzan heta Qediş. Şilazê be bingehekê teqrîben yê ticarî. Nisbet dikana jî û kirîn û firîn erdê jî û me'rezê seyra. Eger tu bê Dêrelûkê heta nûke yek zêringê lê nîne. Nûke li Şilozê heftey zêringirê lê, 18 mektebê lê, çar me'rezê seyrayê lê. Yanî Şilozê bingehekê mezin e bo ticaretê. Wala hema her min jî lê sîkê ne û bazarê û mektebê û eqarata. Mekteb a. Bele. Bîtin Şêlaziya berfireh bîtin mane. Ev gel vê berfirehiyê jî Dibêjin girîngî pê hatiye dan, rêkoban, xwendingeh giştî. Wellahî hekes yanî bi serahet bavim. Belkî piçeka meselen yanî meşrû û proje hatine çêkirin. Belam wekî pêwîst yanî na wela nehatiye kirin. Çunke heke meselen tu bi xwe meselen bê teswîrke şari'ê Şîrazî bibînî, me şari'a bînî meselen Şîrazî îhtîmalen meselen vêga bêjîn nifûsa wê îhtîmalen 35 hezar û 40 hezar tê perandiye. Yanî heta nûke xestexanek nîne, heta nûke bêjî meselen medresê nimûneyî nînin. Yanî am am wekî proje dikêm in. Ez nabêjim te nînin. Îhtîmale meselen cû soydekî bi madê çêkirin. Rêja xelkê Şêladzê. Li dîf rêja xelkê Şêladzê nehatiye kirin. Ew çûnîne meselen cû soydekî bêde çêkirin an şore'ê bêde qêrkirin yan kolonayê bêde qêrkirin. Yanî an medreseyê bêde çêkirin. Çimkî medrese tiştekî seretayî ye yanî mafekê seretayî ye meselen bêjin bingehekê tenduristiyê bîtin mafekê seretayî ye. Nûke me pêdivî meselen bi rawdayê heye, bi hevanayê heye, bi şari'ayê heye, meselen bêjin bi xestexanayê heye. Nûke gelek jare meselen dibêjin nesaxekî heye meselen Şêladizê. Yanî mihtacî meselen îhtîmala ne muhîm ne gelek mezin e jî meselen bêjin nesaxiya wî. Bes dê bena Amêdiyê. Amêdiyê jî îhtîmala rêka nîv saetê ye meselen bo Amêdiyê. Bîtin eger bo Amêdiyê nesaxeke tengav bîtin. Gelek cara mesela bînîn yani rêkê de halet mesela mirinê bû şêwî. Yani ihtimala gelek cara heye mesela rêk dixweş nînin heta mesela nisbet cewî û seqay. Gelek cara mesela bijên rê befre an mesela cemede heta digehîne xestexanê ihtimala di giyanê xwe jî dest didin. Yani wekî pêwîst em bêjin bo şêla dizê am nehatiye kirin. Dê pîviya hindê ku ev çi gazinde çi her tiştê digehîtin ev rûke gencê şêla dizê xelkê şêla dizê gehînîtin cihê peywendîdar jî agehî van gazinda hebîtin û li dîv evê gaziya henê bihêtin. Ez karmend im belediyê. Karmendî li belediyê. Belê. Şolê hewe çap rê ve çi? Baş e elhemdulillah. Belediya Şêla Dizê. Şêla Dizê belê ez. Çend miraca rojê tên, çend çend dimeşin, heta çenda hîn şolê te bi rê ve dibin? Wala gelek tên şolê te jî dimeşin elhemdulillah. Tezaxumeke mezin ser şarewaniya Şêla Dizê. Ev vedigerîtin ku Şêla Dizê berfireh bûye ji ber Berfireh bî gelekî geleke berfireh belê. Xwedê em ave birê Xwedê. Birê Xwedê belediye el esas şaristaniyetê hosa ye hosa nîne heke belediye me be cê çave xanê û cigara kêşan û kes jî xwe xwe şolova nahayî detin. Û lê ilmek çi mirovê seqet wê meewaqî kiye kenas. Taban kenas vêt însanekê waî bît însanekê têgihiştî bît însanekê şiyan hebin ku şêt wî şolî biketin. Me satlê dikevê 25 hezar heyç mes 25 hezarê dayne pê. Heta satlên me xirê şikandî. Bar bike cara dît min horê kê kir heta min rakirî bes min horê kirî neşê raket destê wî seqet bû. Di karas te gotî kenas yê me ewaqî yê kiriye kenas. Ne Gelek gelek cihêliyê hey şûl kenasiyê naket. Adî ye porê porê ton çinînin. Nîvê nîvê eqd de ne. Ma 250 hezar kes teqrîben kenasiyê naket. Ma kî dîket? 250 hezar çi ne? Bila ka di bila yekê milyonekê bidane ku dîken an na. Nuke wek Şêladizê çi tişt cihê gazindê ye? Cihê gazindê ye xwedê me ve tu dibîne me ve êk misteşfa nînin. Şari'et wan dirust nînin. Tiştê wan wekî binya tehtî nayê tadanan. Xweda em ji vê dinyayê ve mijilîn û hema têne sîkê û çîna mal û têne sîkê çîna mal. Ê tê sîkê çi dikî? Xwedê betala edalê me dê çi ke? Tu şola nakî? Na wala çi şola nake me dê şol ke. Bo çi? Xwedê ma wazî'ê nûke û şol û dîn nûke ve govê û xelkê nûke ve govê û gelek av zehmet e şol çi lazê û ne çi proje hene ne çi mirovek tiştekî wesaniye mirov çi edekê cihê siyahiyekê yanî xelkê şilazê ve govê welatî ji dîna xwe tê lê yanî yanî ve govê welatî hindek cihilê te lê hatîn nîne hinde cihilê te lê hatîn ve govê çi enîne ku biçin qastê bikenê hemî ve govê êş hendeka êşa nefsiya gêtiye. Ne nahî li vêrê ye, tiştê li vêrê nîye kes boyê xwe tê naketin. Hêşta bawer bike heta vê govkê ez ê li vêrê hêşta nedîtiye kesekî wekî mesûl wekî Berpirs hatiye vêrê moyê xwe bi van tişta kirî. Hema dihên dengê xwe birin û dê carek wê zivirin çina malê xwe. Ka çi şûl vê heye Şêlazê? Çi tiştek heye? Ve salek û du sal e dibê nêdê bikeyne nahî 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 nahî. Ka nahîya we? Ka kî ye nahî eve du sal e? Şarê ew tiştê têde çêkirin dirust nayête çêkirin. Hema ji xwe ve dikin. Bore bikin pisyar amilekê kuro wisa min got heta min got wisa xelet e tiştê têde kirin. Mane ez wele ez mihendis nîme. Gote min wela wisa ye. Te divê tu wisa ye te min divê jî wisa ye. Xwedê dirist avaniya tê de kirî bes ma vedaniya bi xwe bi xwe bi xwe tê de kirî. Erê herekî bi xwe bêjîn. Ê herekî bi xwe dirist avaniya tê kirî bes ku wek hikûmet proje nîne ka proje. Ne xestek bi me tê ava kirin em ê vêrê yê nasê xwe dibine vê ew dê heta dibine Amêdiyê yê timan bîtin. Yê timan bît. Yanî xesteke wisa me nîne em em nasê xwe xwe tê ve binivînîn. Yê vê çina Amêdiyê heta çina Amêdiyê bi rêkê ve hîn me. Rast e her êk bi jiyana xwe ve yê mijîl e, lê digel hindê jî her êk ji me xema wî cihî heldgirîtin ew cihê lê dijîtin. Xelkê Şêladizê jî gencêd Şêladizê jî wekî dibêjin xwe mecbûrê dibînîtin xema ji wî cihî bixwin ew cihê lê dijîn. Ew jî Şêladizê ye. Gelek ji wan a dûpatî li hindê kir ku layenê avadankirinê û layenê paqijiyê û giringîdan bi Şêladizê ya kêm e. Eva hey jî Nabêjîn nehatiye kirin ya hatiye kirin lê gelek ji wê jî ya hatiye kirin her ji layê xelkî xwe bûye. Xêr e te çi gozinde heye, çi çêbûye, kê çi gotiye te, tu acizê çî? Di rastî devera Şêlazê kêşetê zor in. Layê şara, layê avê, layê kehrebê, layê hemû buwara de. Yani hin dibêjin jî her kême xelas nabîtin. Gelek kêşeyê tey devera Şêlazê de rastî. Bes em çûyne mektebekê gotî Şêlazê ya mezin bûy û ya berfireh bûy bes hekî dibêjin xelkekî ya mezin kirî û şare û nizanim çawa heta dimayî. Rastî jî Şêlazê û Kurdistanê di ameten em xwe bi xwe bi rê ve dibin bê ku hikûmetek tiştekî wasa biketin ku ew diketin. Tu tu bi çi ve mijîlî tu çi dikeyî? Xwedê bê kar em ez. Tu şol nakî? Na wala. Û xwendin? Xwendin jî ne. Vê keşxê bi Yala şol nîne yan jî te nevê şol kê. Şol ferqe ha. Bît şol hebîtin tu şol nekey. Xwedê ma şol vê gavê şolê zehmet e ku dibêjin şolê quweta mila vê gavê bi zehmet e. Ya dijî girêdana xelkê hemî ya girêda miaşa û pêşmergatiyê ve bêje em jî şolê nake. Te eve nîne? Nexê. Ew rastî te bo çi kire ber? Wala ma ew kire ber. Di kê gel kê axivî? Ge bavê xwe. Bavê te li kî ve? Yê li Îranê. Îranê. Xêr e. Ha? Xêr e li Îranê. Çûye şûlê xwe. Şola? A. Û tu şol kî? Zî bê şûl. Çi? Ê em tazayê hatiye em li Îranê zav rê û em bê şûlî. Ji Îranê hatî. Çend hîn ji Îranê hatî? Çar heyveke. Çar heyve. Hewa xanî heye? Ne. Kirêdar in? Ne bin xîvet e. Xîvet? Kal kî ve? Yê li serê. Çend xîvet in? Şêstek hene. Şêstek hene. Belê. Aha. Û xêr e tu hatiye vêrê te şolek li vêrê heye? Ne ez ew hatiye ama bê şûl malê. Elhamdülillah çawa sax bî sidamet bî. Ber xwe ra çûn. Xêr e dê çi kin we çil bere? Walayi em em her ber xwe ra çûn hemî govendî betal bîn. Hîn her ber xwe ra çin. Ha ke xwe hez kete. Gelek gelek. Boçî hindekî teyn pîçekê emrê we dê mezin bîtin bîna me dê desta da hêlin. Na çêbît hindî mirov ber xwe ra biçîtin dê şêwekê baştir dete xwe dê muretebtir bîtin yanî naçî mirov desta ji xwe berdetin çi emrê hebîtin. Ber xwe ra çûn paqijiye. Ja heke bijin hinde birader hebin heke bijin hin ber xwe ra neçin hîn caran bêjin dê bira tu jî li ber xwe ra here te dest ji xwe berdayînan ne. Em bêjinê bes po gelek cara meselen di nexweşî jê çêdibê dê bêjin meselen hemo her qetiyane bes bi reya min ew nîne ku hemo bêjin dê qetiyetin. Ya ji min dî mirov hindamê xwe cilkê xwe serobeket baştir e. Mam ji bilî cilkê te jî cana pirça te jî ya spî gelek ve. Spas te keyfa min e gelek memnûn sax bî spas. Tê baş î? Ser çava gelek xêr hatin memnûn silamat bi xêr hatin. Piştî eyniyê dê çine nivêjê dê çil bere dê çiken. Xwedê ma heke mecal hebîtin cew horîkar bîtin belkî em çîne va betana geryanekê bikeyin an xêzanê xwe bibeyin an hem wisa geryan biçîne bîne. Cekî li Şêladizê Xelkek dê hête vêrê bijîn sefra. Belê geriya. Ji êkî mirovekî wî jî li vêrê hebîtin dê wî jî gel xwe betin. Ekîd e belê e. Ji şevro pê ve hemî eyniya vê tîm derkeve. Min ê tîvê xwe birevîn em jî. Ji ber xelkê çimkî ev ê tê tenê nayêtin. Dibînî ev jî bireka mirova gel xwe hîn da. Ya di jî ev te pisyara Seydê Idrîs kirî. Taban serê me hemî hemî spî ne. Ev xwe dibêjin, dibêjin çepale yanî pîrotê piçeka çepala. Heke mir ba xwe dan işte xwe re piçek ba xwe re jî ne çemo carî dê xerabtir lê. Şekê dî hebû. Min pisyara hevalekî kir ji wî bije 35ek bû wê vebû. Ew cihêl e işte. Ê cihêl bû. Min gotî hindekî tenê li vî emrî jî desta ji xwe berdan got ev emre gelekê xweş e gotî hema tu piçekê di ber xwe re biçî ema dê Xwedê ma ev xwe emir pê navê dil e. Hema min dilê mirovê yê xweş bît hema. Dilê te çendê xweş e. Elhamdulillah gelekî baş e. Siyara cemaetê dilê we xweş e. Elhamdulillah çi qisirî nîne gelek baş e. Şolkê çi veyê mijîlî? Ez serperiştiyarê perwerdeyî me. Lo yanê perwerdê li Şêladizê çawanê ye xwendina zaroka li çawanê ye? Ta radekê baş e, berf baştir e elhamdulillah. Giştî gelek têbîniyê li ser perwerdê heyîn, layenê perwerdê heyîn. Şêladizê jî ev arîşe heye? Arîşê di me Şêladizê tenê avahî me arîşe ye. Tenê me çi arîşê ditir nîne. Avahî dike min eger weke dî me çi arîşê ditir nîne. Zanyarî hene çend xwendingeh? Me zanyarî heyîn. Me heta 27 xwendingeha li sinorê Şêladizê heyîn dewroberê tu bi gund ve bi hemî ve. Û ev xwe pêdivî çendan e eger? Halê hazir me çi arîşê wisa nîne ku behs jê bikin bes eger jimara qutabiya gelek zêde ne tindek qutabxana da tabî ên em hemî dizanîn hindî qutabî kêmtir bin û polit astê pêdivî da bin nahiya jimarê ve perwerdê berf pêştir kevît û biçûk dê pitir mifaş mamostayê xwe wergirî din. Yanê mîlakî çawa ne? Çi qusirî nîne mîlak hemî baş in û hîç gazindek jî heta vê gavê nîne ebeden. İnsan eger heş xwe neketin, heş çi tiştê dî naketin. Divêt mirov xwe gelek bivêt, heş xwe bike, di heş xelkê jî biketin. Û se qiyafet û seroberê mirovî û libsê mirovî gotineke ereba ye heye dibijîtin, divêt mirov wî bikete ber xwe yê xelk hez jê diket û wî bi xwe yê mirov hez jê diket. Îca libs bo xelkî ye, xelkek hez ji mirovî biket wî libsî de, wî qiyafetê de. Her çende ne qiyasê kesayetiya mirovî ye, bes divêt divêt însan baş seroberê xwe berçav wergirît û hizra dewroberê xwe jî biket, wî karî biket yê dewroberê mirovî heş mirovî bikin. Ama em jî wekî cemaetê ne wala. Ji wekî cemaetê ew herekî bi tiştekî ve mijî Ne ne ma ew hem her çar pey ve girê dayne. Aha. Pê jêkvebûn nîne? Ne ne jêkvebûn nîne. Çend neynek niyastin ma? Hema ez bi çikotî heta bigavê. Belê. Bi çikarî were tu li Şêladzê? Erê erê şûlê me hemiya yeke baba. Aha. Bes dê pirsiyarek û zehmet dê bitehêt. Te gote wan a pirçî te tu diçî bêje min. Ka bes deqekê. Ne ne bedla te jî ya çend. Ya la. Gelek pirsiyar seydayî kirîn li enê perwerdê. Serpereştê hekî dibêjin yê perwerdê wekî hîne digerin eda a mamosta li Şêladzê çawanê ye? Xwedê her tiştekî hebî nisbî ye. Yanî mamostayê te gelek baş in, mamostayê te navincî ne, mamostayê te ekîd yanî wez'ê wan ê baş jî nîne bes pa am baş e am. Te gelek karê xwe lawê kirî. Lê çi key? Mane ez ema xwedê ez lawê day. Aha. Eve çend e tu li Şêladzê? Eve teqrîben 30 sal kuter e. 30 sal e? He. Berî 30 sala û heta nûke çi ferqî li Şêladzê çêbûye? Wala elhamdulillah baş e Şêladzê çi qusêrî nîne. Elhamdulillah. Bijim avadan bû ya mezin bû mane? Şêladzê wextekî yo bedoyî bû momo. Dar û ba bû ya bê xudan bû bê semûn bû. Berê xwedê. Noke piştê Şêladizê ev mecemea lê çê kir û ew dorûba xir biriya qetan nexwe em tatên Şêladizê re çûn me esman nedî ji ber dora. Têgile. Elhamdulillah ev alema hate Şêladizê de yê zû îşte xwe yê. Azizî başî kîn bila? Bila ser çawa. Dê hema da bêjî ez dê axivim. Televîzyon e. Ser çawa em xêr hatin. Ti cilkî cihêlê Şêladzê çend berxwe ra çît wek cilek çend têne defter dukanê çawa ye? Xwedî cilik Bijme te roj bi roj hema modêl têt. Bes ser modêlên min nîtin. Yay mesela heş modêla nît ketin, yay heş cilkê şexsî diketin. Ew ser cihêlên min nîtin. Belê. Te zanî? Li vêrê psiyarekê tu çend cilkê xwe guhorî tu çiye Tirkî tînî? Belê çima Stenbolê eke neçim jî hevalekî min heye ew çîtin. Dûmahîk car tu çûyî kengî bû? Dûmahî car wala berê Newrozê ez jî çûyî. Belê. Tu hêjta neçû ev? Hêjta neçûme hêjta heta nûke. Kengî de li ber e? Xwedê heta nû ke min li berayîne rastî biçim. Ez zanim ka bidayê te gelek çûbû an ne? Wek çawa? Yani xelkî gelek tişt kirîbû Belê belê e. Bo berê Nevruzê min çar carê cilkê înoy. Çar car? Çar car e. Yê xilas bûy. Elhamdülillah şûrê baş bû. Belê e. Yani berxwe ra çin an e? Belê taban e. Tu çi dikeyî ev çi ev te? Çi ne alef te? Ez pêlava sibax dikim. Pêlava sibax dikey? Belê. Tu her pêlavekê bi çendê çê dikey? Bi ribekê. Bi ribekê. Û wî parey wekî te kom kir, tu çi lê dikey wî parey? Me dayik û babet xwe. Min Xwedê me neda bo te bêjim. Ew tiştê ku Rebbil Alemîn bê ku bi rizqê me kire, bi rizqê me kire. Te gile hîle û hewalê tê de kirine kirin, hîle û hewalê tê de têne kirin. Nexwe ew tiştê Xwedê ku bi rizqê me kire, rizqê çi beşerekî nekiriye. Te gile ye. Belê gelek xedir jî tête kirin. Vêcê feqîrê bi bin dest û piyowe. Kî, kî xedirê diketin? Feqîrê bi bin dest û piyowe. Kî xedirê diketin? Hikûmeta me yê diket. Mensûlên me yê dikin. Mezinên me yê dikin. Ev jî ser hesaba bijîn feqîra ye. Erê wala panê bû feqîra ne ne xwe mo yê tiştê dest da dabîn maaşê dest da dabîn xwe wane şevîtin di emelê xwe ketin re feqîr çi biket. Feqîr çi biket. Nexwe ev tiştê vê gavê Rebel Alemîn bi rizqê me kere xol. Ew bi rizqê çi beşere me kiriye. Elhamdulillah me geleş xwe dixwe min. De inşallah Xwedê her zêde ket kêm neket. Te gule ye. Belê pa ku pişê çêbê wan feqîrê jî bê çêbê wan feqîrê jî bê. Çimkî vê gavê ez ê bo te şêla dizê bêjim. Şêla dizê bi Xwedê hindek tixum yê lê yê tu xwedî kê ve xwedî ke Sedam bo ava kere. Te gule ye. Sibuqa wa jê ve bî, kotanê wê jê ve bî, tekilê ye. Hecî, ev e jî mane piçekî wekî kêmasiyê ye jî yanî xaniyê nîzamekê dîtir heta nû kemayn û xelk tê ve mane? Belê erê wela. Vê cewanê gote bêjim ev bo feqîrê gelek xede xiyanet e. Lazim e çovê wan feqîrê jî hebê. Carê ev e hemî rexekî siheta te ya çawa ye? Wela elhamdulillah tu sax be ez gelekî baş im. Siheta te baş e? Ez gelekî baş im. Emer dirêj bî. Gelekî sax be. Gelekî sax be. Eva hewabînerî kirî jîn û jiyara xelkê Şêladzê bûye. Dibîtin gelek arîşe û gazinde û kêmasî jî hebin lê digel hindê jî hene sîh sala û 40 sala li evê Şêladzê dijîn. Digel hindê jî Şêladzê taybetmendiya xwe li devera Badînan heye. Pîviya jîn û jiyareka xweştir bo xelkê me li Şêladzê. Bîner bin bo xelekên bihêtin Xweda harîkar û piştevan bîtin. Xatira hewe.